Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pê rê çû şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Hîvdehê meha Îlonê ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla ku hîjdehê meha Muharremê ya ji sala 1441 hicreta Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam em vê dersa dixwînin ji kitaba Eqîdetut Tewhîd bi Mala Müslim e. Dibê El-Faslu Sadis fî beyanî rekaîzil ubûdiyeti sehîhetî. Di eşkerekirina bingehên ubûdiyetê a rast, yanî ubûdiyeta rast ji Xwedê re çilo çêdibe, bingehê wê, şertê wê, erkanê wê, şirûtê wê çi ne? Ê wa bêjê. Yanî em em ebdê Xuda ne. Abdullah yanî ebdê Allah in. Ebd bi mane yanî bende, kole. Dibê ku ebd ji Rebbê xwe re ebdîtiyê bike, koletiyê bike, îbadet bike. Îbadet mane yanî koletî. Êdê êdî şertê ubûdiyeta rast çi ye yê wê bêjim. Dibê innel îbadete tertekizu ala selasî rekaîza. Dibê îbadet xwe digirê li ser sê bingeha. Yanî merkeza wê, bingehê wê sê ne. El hubb wel xewf wel reca. Hejêkirin, tirs û hêvî. Yanî dibê ku ebd hez ji Rebbê xwe bike û jê bi tirs jî bê û jê bi hêvî jî bê. Hêvî jî hebê, tirs jî hebê û hejêkirin jî hebê. Fel hubbu ma'a zullî. Yanî hejêkirine ku xwe kêm kî. Hejêkirin bi kêmkirinê re ye. Yanî hejêkirin çi ye? Ku tu xwe jê re kêm kî. Xwe bindest bikî. Tu xwe jê re bitewînî. Wel xewf û tirs jî me'a recayî. Gava tirsa te ji ezabê Xuda hebe pê re hêviya te jî ji rehma wî hebe. Divê labudde fil îbadetî min îctîmaî hazil umûrî. Di îbadet de divê ku ev her sê şert bi cih bin. Yanî wexta ku yek îbadet bike wê îbadetî re divê ku hej jêkirina wî jî hebe. Gava hej Xuda neke, hej wê li mêjê neke, hej wê emrê Xwedê, hej wê fermana Xwedê ku neke dîsa çênabe. Yanî weke ku bê bê dilê xwe bike. Weke niha dewletê te dît dewlet gelek tişta qanûna derdixê milet erê biya wa qanûna dikê lê ne bi riza xwe ne bi dilê xwe didin. Yani niha got dewlet millet serbest bihêlê kî wê bi keyfa xwe herê vêrgiya xwe bidê dewletê? Tu kes nade. Yanî got dewlet ji milet re bêje hûn serbest in. Hûn dixwazin vêrgiya xwe bidin, dixwazin vêrgiya xwe nedin. Kesekê bidê. Kes nade. Got bê wela eskerî, hûn wene eskeriya min ne hûn eskeriya min keyfa xwe ne. Ji milyonekî yek jî naçe belkî. Naçe. Wadê ku vêrgiya ereba xwe hûn bidin, vêrgiya xaniyê xwe, wextê ku tapokî diqulbênin, xanikî dewrî ser navê xwe dikin, erebekê ser navê xwe mesela zê xaniyê xwe qulbên me ser navê te tapo, qulbên me ser navê te, dewlet çi dike li wê dirê pê şeş milyar para distêne. Ez erdê xwe biqulbênim ser navê te, Dewlet wê dê pêşeş min yan. Got bê wela hûn serbest in. Hûn wî perê tap wê wetê gon tap wa diqulbên li ser hev. Hûn bidin nedin esil hûn in. Vêrgiya xaniyê xwe, ereba xwe hûn bidin nedin esil hûn in. Min de kes nake. Wexta ku di trafîqê de xetakek kir radar wî zetim kir. Ceza dayê de yan devereke ne cihê parqê bû parq kir, quraleke trafîqê xira kir ceza jê re tê. Got bê hûn serbest in. Dixwazin wî cezayê xwe yê trafîqê bidin dixwazin nedin. Wê kî bidê? Tu kes nadê. Mesela yani dikin va tişta. Lê ji mecbûrî dikin. Haydî wadê go ya Xwedê jî em ne hejê kirin bikin çênabê. Divê go me emrê Xwedê me bi cih anî bi hejêkirin em bikin. Wel xewfo û divê go tirsa me jî ji Xwedê ji ezabê Xwedê hebê. Yanî em hesabekî wî ezabî bikin. Û wel reca divê go hêviya me jî hebê go înşallah wê Xwedê Teala me efû kê. Xwedê Teala di wesfê ebdê xwe yê bawermend de wiha dibêje, Sûretê Maîde ayet 54, Yuhibbuhum ve yuhibbunehu Xwedê jî hez ji wan dike, ew jî hez ji Xwedê dikin. Yanî mana hez ji Xwedê dikin çi ye? Yanî hez ji fermana wî dikin, hez ji qanûn û nîzamê wî dikin. Ve qala Teala, Wellezîne amenû Sûretê Beqere ayet 165, Wanê ku îman anîna eşeddu hubben lillahî. Hubba wa ye ji Xwedê re meztir a, dijwartir a. Dîsa Xwedê Teala di wesfê Resûl û Pêxemberê xwe de dibêje Sûretê Enbiya ayet 90, Dibê innehum avan pêxemberê min kanû yusari'ûne fil xeyratî di tiştê qenc de dilezandin. Ve yed'ûnena û dua ji me dikirin, yanî dua dikirin, îbadet ji me re dikirin, rexeben ve reheben, eşqa wa jî hebû û tirsa wa jî li ser ezabê me hebû. Eşq û meyla wa li ser rehma me û li ser riza me hebû, ve reheben û tirsa wa jî hebû. Ve kanû lena xaşi'în û ji me tenê ditirsiyan. A bi tirs bû ji me re a ditirs bû. Ve qala ba'du selef hinek van qencê berê van alimê berê wiha gotiye. Men abada Allah bil hubbi wahdehu Kesê ku îbadet ji Allah re bike bi hejêkirinê tenê yanî tirs û hêvî pê re nebe fehuwe zindîqun. Ew zindîq e. Wa men abedo bir recayî wehdo bi hêviyê tenê bê wela zê îbadet ji Xwedê re kin da qena Xwedê Teala min kê cenetê da fehuwe murcîun. Ew murcîe ya ew jî tayfekî ji wayê ji rê derketiye. Wa men abedo bil xewfî wehdo bi tirsê tenê fehuwe herûrîyun. Yanî ew jî ji xewarica ye. Lê wa men abedo bil hubî wel xewfî hejêkirin û tirs û rica her sê bi hev re bin fehuwe mu'mînun muwehhîdun ew bawermendekî ehlê tewhîdê ye. Şêxulislam Rehma Xuda lê bê Ibn Teymiye di rîsala xwe ya Ubûdiyetê de rîsaleke wî heye li ser wê ev tê de wiha dibêje. Wa qala eyden dîsa wiha gotiye, Fedînullahî dînê Xuda îbadetuhu we taatuhu wel xudû lehu. Û îbadet jê re bikî, ta'iya wî bikî xwe jê re bitewînê. Wel îbadetu aslu manaha îbadet aslê mana wê çi ye? Ez-zullu eyden. Û xwe jê re kêm bikî, zelîl bikî. Xwe biçûk bikî. Mesela ewqatê gotin terîqun muebbedun. Eva herêke muebbed e yanî xelk zehf hengî tê re çûne û hatine dewisandine. Mesela rêya ku xelk zehf tê re herin werin zelîl dibê. Îza kane muzellelen qed weti'etuhul aqdamu hengî linga dewisandiye dewisandiye pê lê kirina zelîl bûa. Haydî îbadet jî maneyê wê çi ye ubûdiyet? Ku mo xwe zelîl bikê, xwe kêm bikê, pê li xwe bikê. Lakin el îbadet el me'mûre bîha ew îbadetê ku emrê me pê hatiye kirin tetedemmenu ma'ne zullî di xwe de mana kêmkirinê jî digirê û hejêkirinê jî digirê. Naxwe fehiye tetedemmenu ğayete zullillâhi teâlâ mana îbadet ew a heta bê çi heqê wê tewa û li qasî xwe ji Xwedê re kêm bikê. Yanî kêmkirineke tam miho xwe ji Xwedê re kêm bikê. Bi ğayetil mehebbetî lehu û zaf jî miho hejê bikê. Wa men xada'a li insanen ma'a buxdî lehu, Kesê ku xwe ji însanekî re bitewênê û jê qeherî jî bê, yanî jê aciz e lê xwe jê re ditewênê. Mesela weke niha ku me gotî milet gelek fermanê dewletê têne cih, vêrgiya xwe didin lê ne bi riza xwe, ne bi dilê xwe didin. A ji wê danê aciz in. A ji wê qanûnê dewletê xwe aciz in jî û xwe ji fermanê wî re tewênin, la yekûnû abiden lehu, ew nayê gotin abid e. Heta ku werê gotin wele jê re îbadet dike, divê ku çi bê? Bi hejêkirin xwe jê re kêm kê bitewêne. Lê welew ehebbe şey'en hej tiştekî bike lê welem yexda lehu. Hejê dike lê xwe jê re natewêne, dîsa lem yekun abiden lehu. Weke çi? Kema yuhibbu reculu weledehu, mesela însanek hej kurê xwe dike, hej dostê xwe dike, ev dibe weke hejêkirineke wilo. Welî haza lê gelek caran mo biya hevalê xwe nake. Mo hej hej kurê xwe dike jî mo biya kurê xwe nake. Welî haza la yekfî eheduhuma fî îbadetillahi teala, di îbadetê Xwedê de yek bi tenê ne kafî ye. Hejêkirin tenê ne kafî ye. Bel yuhibbu dixwaze ku en yekûne Allahu bel yecibu wacib e ku Xwedê Teala ehebbe îlel ebdî bêhtir were hejêkirin bal wî ebdî ve min kulî şey. Yanî hejêkirina Xwedê ser ya hemû tiştî re bê. Ser ya nefsa wî re bê, ser ya mal û milkê wî re bê, ser ya zarwê wî re bê, dê û bavê wî û însanê dinyayê hemû tiştî. Wa en yekûne Allahu dibe ku Xuda e'zeme indehu Xwe Teala li cemê meztir bê min kulî şey ji hemû tiştî meztir bê. La yestehiqul mehabbete we zulle tam illallah ji xwe ji Xwedê pê va kes ne layiqê hejêkirin û û zelîltî û kêmkirineke bi timamî ya. Yanî hejêkirina bi timametî layiqê Xuda ye. Zelîlbûn û kêmbûna bi timametî heqê Xwedê Teala ye. A ev in erkan û merkeza ubûdiyeta ku elletî tedûru aleyha ubûdiyet xwe li ser va her sê merkeza digirê. Ellame Îbnu Qeyim Xwedê jê razî bê di qesîda xwe de wiha dibêje, Ve îbadetu'r-Rehmanî gayetu hubbihî maa zullî abidihî huma qutbanî. Dibê îbadeta Rehman gaye hejêkirina wî ya. Yanî wextê ku yek bi timametî hej Xuda bike, ew ê îbadet jê re bike. Û maa zullî abidihî, abid yê ku ji Xudê re îbadet dike dibê ku xwe kêm bike, huma qutbanî, ha vana du qutb in. Wa aleyhima felekul îbadetî daîrun, aşê îbadet, Gera îbadet li ser vêna digerê, li ser hejêkirinê û zelîlbûnê. Ma dare heta qametil qutbanî. Qutb yanê çi ye? Her du serîk. Yanî hejêkirin û zelîltî ew weke di seriyeke û seriyeke ew qurçika ew seriyeke û seriyeke heta ku ew her du serî negerin çênabe. Wa medaruhu bil emrî emru emrî rasûlihî Dewrana wê dibê ku bi emrê Resûlê Xwedê bê. Yanî hejêkirineke weke ku Xuda û Resûl dibêjin dibê ku bi wî şikilî bê. La bil hewa we nefsî we şeytanî ne bi hewa nefsê û bi şeytan. Yanî hejêkirineke weke ku Xwedê û Pêxember emir kiriya. Ne hejêkirineke ku em li gorî nefsa xwe û şeytanê xwe em bêjin. Na. Naxwe vî Ellame Ibn Qeyyimê Cewzî rehma Xwedê lê bê teşbîha gera îbadet li ser mehebetê û zelîltiyê kiriya ji mehbûbî re. Yanî wextê ku mo hejekî bikê mo xwe jê re kêm dikê got Xuda ye. Êdî teşbîha vê gerê kiriye bi dewranil felekî ela qutbeyhî. Felek li ser du qutbat gerê. Qutb çi ye em derxin. Qutb. Öyle. Qutb yanî wî dera golê digerê. Cihê gerê. Dera ku mesela aş li serê digerê. Serîk. وذكر أن دوران فلك العبادة Gera îbadet jî bi emrê Resûlî sallallahu aleyh ve sellem, bi emrê pêxember e we ma şer'ehu tiştê ku pêxember ji me re meşrû kiriye. La bil hewa, ne bi hewa nefsê ye. We ma te'muru bihî nefsu we şeytan, ne bi tiştê ku nefs û şeytan emr dikin. Naxwe feleyse zalike minel îbadetî. Wextê ku li gorî nefsa xwe û şeytanê xwe em herin ew nabe îbadet. Fema şer'ehu Resûlu sallallahu aleyh ve sellem tişta ku pêxember meşrû kiribê ha huwellezî yudîru felekel îbadetî ha ew aşê îbadet digerênê we la tudîruhu el bid'u wel xurafatu bid'a û tiştê ne ji dîn û ehwa û teqlîda dê û bava ev gera îbadet aşê îbadet nagerênê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, Hemd û pesn hecî Allahî re min got Rebbê alemê ya.